Qedexeya derketina kolanan û şer û pevçûnan li Bakurê Kurdistanê bi hezaran dikandar anîn asta îflasê. Sazî û odeyên karsaz û dikandaran ji bo xwe ji îflasê xilas bikin, raporek amade kirin û ev rapor pêşkêşî hikûmeta AK Partiyê kirin. Ew dixwazin deynên wan 2 sal bêne taloq kirin û ji bo hemû dikandaran 50,000 lîra krediya bêfaiz bêdayîn. Nêzîkî 480 esnafê me dikanê hatiye girtin. Krediye dane esnaf û karsaza. En hindik salkî gerek van krediya paş da bê navetin. Krediyekî bêfaizî di nava 2 sala da ji binê 2 sala, en hindik ji binê 2 sala gere bide esnaf kulpiya bimîne. Ji bunê vergiya esnaf vergiyayê gere salkî 2 sal nesandin. Ji ber şer û pevçûnan bankayan jî Bakur wekî herêma bi rîsk ragihan û êdî kredî nadin dikandaran. Ne tenê şer û pevçûn, banka jî li pêşiya dikandaran astengin. Lewre hemû banka ji bo ku kredî bidin, 5 kefîlan dixwazin. Şer û qedexeyan ne tenê dikandaran, rewşa bazirganî û pîşesaziyê jî xist nava metirsiyê. Karsaz dibêjin rewşa wan her diçe xirabtir dibe û hemû razêmenî hatine sekinandin. Bankaya devleti, özel sektör, embêjin kredi kudaye fabrika esnafa hinek ji wan gerî xwestiye, hinek ji wan jî zehmet kiriye. Embêjin rekamê wan faiza wan embêjin ji sedê 10-11 û biriye 17-20. Ne ji derva embêjin kestê xebat dike, ne jî êko Diyarbekirin vêga dixwazin xebatekî bikin. Beriya şer û pevçûnan tenê îxracata Amedê salane 205 milyon dolar bû. Niha li Şirnex, Mêrdîn, Amed û Colemêrgê ji ber qedexeyên derketina derve nîvê dikandaran deriyên xwe girtine. Ew li hêviyên ku dewlet piştgiriyê bide wan û wan ji vê rewşê xilas bike. Gönül Morkoç, Rûdao, Amed.